Bira navê te bi xêr? Navê min Behro e. Gundî dibêjine min Behro. Bavê min feqîr bû. Navê min nekire Behrî. Na hê jî dibê Behro. Ez bê Hemed Behrî jî ne Behrî ya. Navê min Behro ye. Bawer bike em navê te min de giştî. Navê te lazim e Behrî Bey be. Beg pê ve neke. Bapîrê min begatî nekirî em jî nakin. Na bi Xwedê em maleke malbateke feqîr in. Em ê bêxî birayê Behrî. Ah tamam ehle we sehle. Ses. Birayê Behrî ka tu çawan î? Tu baş î? Wela elhemdullah şikir ji Xwedê re em ji mala eslê xwe em Omerkî ne. Em ji Hespistê ne. Ez navê bavkê me kultura me em mala Mişkê ne. Bapîrê me zilamekî qelew bû xwe tehtekê re derbas bû çû milê wî alî got ma çawa çêbû? Got ew goke Mişkî ye navê me jî ma ma mala Mişkê ev kultura me ma bi me va. Û ya di dua jî navê me Behrî Ev tam Me niho kê Behrî. Navê min Behrî ye. Pîqabeke me heye ez kayê dikirim, ez gênim dikirim, ez cê dikirim. Ev hikmê heft sal e ez hejîr e. Tirh ve bi dehla ve mijûl dibim. Tu bes hêjîra niho difiroşî. Navê hejîrê min jî navê vê bolgê 13 gundê Hezexê yê enas dikim. Her sêzdeha jî dibêjin dibê hejîrê Behro. Navê we bû navê hejîrê Behro. Min ji Entabê aniya. Ji Kilîsê ji Tilhebeş. Ji qafiyê Kilîsê. Wa jî ji Efrînê anîbû. Efrînê jî yek bû Xwedê me Şingalê aniya. Hejîrê min heke bawer nake jî bila wene mala me baweriya we deqene qenc werê û heger halo jî bêjin bila wene sûka Hezexê piyasê werin meyzênin got tu bêje kê niha terê bêje me hejîrê kê qencê bê behro çimku Me got behrî. Hem he tu jî behro. Hem em xweş jî tu dexî wayê quzil qurtê. Ez xweş kin jî gundî xweş nakin. Ez nikarim kotekî navê xwe xweş kim. Birayên miletê hespistê hemî jî em hêvî şevekî bêje ji îro pê ve hûn ê bijî birayê behrî. Hûn nabîjî nabî hûn nexweş jî nakî. Tu bînî ez nexweş nabîjî jî yanî ez na hingî însan jî kelecan hingî camê hingî baş me qesta dirê mala wê kî ev hijî kirin û pêşwaziya dayî me birayê me behrî ye ne behrî we. Û em ev gund jî Xwedê Teala vî gundî bistirênê bîrlîka me tev de heye. Heta weke vê kêlîkê baş e. Û Xwedê Teala me tev de bistirênê heta weke vê saetê cimî'ê umeta Muhammed însanê kurd. Ve hêjiyên te jî hatin çûn hêjîro biçinin temaşevanê hêja hêjiyên birayê Behrî jî ve hatin em ê dîmena da nîşa te bikî bawerim ev hêjiyên hûrî tu wesfedana ditê ji dûr va dixweyê ji xwe heqeten jî gelê mezin in hêjiyên bênatî jî te hene bawer bike hêjiya en ya xweş e dibîjî qey bênatî ye one. Na na di gundê me de ji xwe bêhnatî ye ya kultura me ya kevn a ji çiyayê Gebar wana bênatî navê wê meşhûr e hema vê kêlîkê Neh gundê me hene heşt in wela. Yê nas hemî jik jî dibên ha navê ve hejîre navê ya kirine hejîrê behrî. Naviyê te ye? A naviyê min e. Ez wê rojê. Temaşevanê hêja ve hejîrên behrî hatin. Heqe te jî toze ne maşallah girin jî mezin in. Min ji Entabê ji Kilîsê ji Til Hebeş anîne. Belê. Temaşevanê hêja birayê behrî Hêjiyên nespehî dan me. Ev he hilanîne ji firotinê re. Çira te nespehî da me, te ev he ji firotinê re. Gundiyê me gelek jê almancî ne. Xwedê têne vê derê wilo gewdê we wilo xuya dike ez dima we paket dolarek ez kîloya we bi deh milyona dima we. Bawer bike milet dibîjin elman usulî. Miletê Elmanya xwe doyîk heqê xwe dide kur heqê xwe dide. Yanî ne welê însan welê bikire tu deh milyono erzan didî bije 50 milyono. Ne em dil nahêlin ew jî miletê me ne şirîkê me vê axê ne birayê me vê axê ne em heta weke vê saetê em ayrımê nexnê de şirîkê me ne. Tu sox bî ema te yên toze neanî ji me re te yên ne toze don me me xor te nika ev anî. Ya zanê çiya berê de însan me yekî yekî çiyayî qey mêvanê wî hat ardî nebû. Belê. Vêce gote kurê xwe got kurê min zarokê xwe va mêvane bena ev dehlê bila têr hejîr bixwin kengî qeşartin wa bêne malê ardê me kêm a. Vêce min jî be wilo ewê hedane min got qene hûn va zêde ne. Ma qeşir te niga ev anî. Erê Xwedê wekîl em heta neqeşat min neçû neanî. Birê Tajdîn rewşa te çawa ne, jiyana te çawa ne? Ev de sax bin, bi xêr hatin ewilî. Tu gundê Hespistê de çi karê dikî? Maşallah em va de geroyîn baxçe en yê xweş Me yê te dîtin. Hêjîr hene, tirê heye, hinar hene, karçik hene, zeytûn hene, gûz hene, mêw hene, çîlek hene. Te hemî tişt çandine. Rast e, rast e. Xwedê hezare sala 1091 li Hezexê bûm. Belê bira. Me bazem çûna Mêrsînê, çûna Tersûsê. Belê bira. Em deh sala mam li wir e. Sala 2002 em hatine Hespistê. Me boxçe çêkir. Şexsiyeta xwe min kevir dane hevdû min dişkand min dane hevdû min çêkir. Me xanîk çêkir. Nûke em zarok ayîne vir e. Zarok jî mezin bûn elhemdulillah. Hinek çûne Ewropa hinek li va dane. Jiyana xwe derbas kirin em îxtiyar jî bûne. Ama maşallah baxçe te gelê gelê xweş e. Tu her dem holî xweşiyê de bî. Lê tiştek ême kêm newî gelek mo xweş çêkir. Gelek xelk bêr hemal dê bav. Kî bi xwe xêra mo jê tê. Ava te heye holî tu av didî welê av. Ê depo li pişta malî ya. Bavê bavê Heznî Hecî Sebrî heye. Got min depê li cem mala we çên got Xwedê qebûl nakim. Min got cem mala min çêkir. Vê jî avayî nîn ya min heye. Min got ew Xwedê heye got av jê sanî dayî min. Yanî pêtir ya te heye. Ev gundê me gundê Sûryaniye bû. Ne gundê me bû. Ji me re dîroka gund tu piçkê bijî kerem. Xwedê heq ez zehf nizanim. Belê ya te zanî. Ê werhasil însan tevî baskî hebû. Bazan hemû çûn. Yanî kengî bin ev der welatê wa ye. Em em bawer ke em nanê wa dixwin. Belê rast e. Wê çûn Ewropa hemû ka baz da û gund ma hemû. Xwezî hemî kesê wê te bigota. Em jî çin dinya ye. Yê me jî mêr mêr neke. Navê te bi xêr bira? Navê min Ednan e. Bira Ednan Xwedê quwetê bide. Xwedê ji we razî bê. Hûn jî bi xêr hatin, bi ser çave hatin. Sax bî. Wey strana Serhed rehmeta Xwedê lê bije tu çi dikî vê biharê ser vê darê tu çûyî çi dikî tu çi diçinî hûlî? Evna ji boy berxa ez jê dikim em ê bidine berxa, bidine kehra. Berxa kehra tu. Erê ji boy golika em jê dikin. Dixwin ne waya ji xwe. Erê ji boy wana ji wa re baş e ji boy dinya ku germ e ev şînî ji wa re gelekî baş e viniha. Herdem koyê dilê we jî dimînin. Erê ha. Çimkî her dem nikarin cê bixwin, nikarin kayê bixwin. Ji bo kahra wana gelekî baş e havîn. Tu paza xwe yê dikî her dem? Na, ev dermale ne em xweyî dikin. Erê. Çend berxê te dermale hene an paza te? Di berxê me hene û di heb golikê me hene. Em wa xweyî dikin ji xwe re. Tu ji bila zexm bibe ez pahîzê şer jî ki wan ez bifiroşim. Wala em ê ser jî jê bikin, em ê bifiroşin jî. Erê ama. Ama di du hindî din ya. Gelê gelê tu xweyî bikî gundê her jî xweş e. Xwedê gund xweş e ama em nikarin yanî. Xweyîkirinê zehmet e. A xweyîkirin zehmet e gelekî bi tenê jî zor e. Belê qorqorona bayke wextê şîviye lema holî band dikin te wan e. Erê wextê şîviye wê li vê derê na. Hûn bernadî çûlê ne we her dem derê malê. Her dem dewrê malê dixênî de na. Gulgê te gulgê û vûdewe ye û berxê te ji xwe berxê dermale ye, ne? Erê. Berxê dermale ye û golik jî yê dermale ye. Em ê bijî gulgê û vûdewê. Erê. A. Belê. Bila Xwedê quwetê bide te. Tu xwe çi karê dikî? Tu çi îşê dikî mesela? Ez çi karê dikim? Wala ez îşê malê dikim. Belê bira. Îşê malê em havîna em îşê malê dikin. Em diçine em zeviya ve em diçin, diçine petîxa em jê dikin, em tirh jê dikin bine firotinê. Petîx îsal te çend dönüm çandibî verîmoyê çawa bî yanî bereketa wê? Dor send dönümî me çandibû çênebû. A. Çira çênebî? Ji boy go mesela baran zehf nehat îsal. A tev yanî çênebû. Ama dîsa baş bû yanî li gora salê baş bû. A. Çend ton jî hatin sed dönümo? Welayî em nizanin wêna. A. Hûn tam neweşmîrî yanî hûn. Yanî em nizanin belê. Gendûr îsal petîx milet hin dibijin gendûr, miletê deştê jî dibijin petîx. Her heremgê navê cida vî va dike. Kêloyê çi qas e îsal hûn li meselê dikin? Wala kêloyê do nîv siya ye li Hezexê. Erê. Cizîrê çi qas e? Li Cizîrê em nizanin wellahî. Na. Ê bînin Cizîrê yê barke pêtir bê firotin an e? Wala li Cizîrê belê ticar têne vê derê dibin. Belê. Ticar têne vir dibin gundî gelek jê dine ticara. Ema ez. Hûn bidê ticar rehettir e an e? Xwedê rehettir e malûm e ticar jî ew jî hîla dikin. Ew jî nîvî li nîvî dixin. Meseleyê taze jê digirin yê ku yekî ne bi dilê wa bê nabin. Û arzan jî distênin. Em ji xwe re dibine hezext firoştin ji me re kalîtir e. Em dine milet hem dine miletê xwe jî û hem em yanî em ne em ji me re çêtir e yanî. Dewlet tu sax bî, tu her hebî, Xwedê bereketê bide xatirê te. Xwedê ji we razî bê hûn ser çavê me hatin. Başim yadê Xwedê îmanê bide wan, Xwedê ji we razî bê, ser çavê me hatin. Ser çav sax be. Tu ji me re behsa berê bikî. Heve çi dikira, heve çi dixwara, heve çi vedixwara, heve çawa jiyan dikira. Carna dibû xela û carna xweşî bû û xweşî hebû nego nebû lê ne xweş bû bend û hol bûn û ne xweş bû dinya ne xweş bû. Niha dinya xweş e lê dinya xirab bûye. Dinya xirab bûye na xwe dinya baş e hemdê Xwedê lê pene ne xweş e. Tu zanî ku ne xweş e. Îcar li hemdê Xwedê şikir ji Xwedê. Dema zemanê xeloyê de heve çi dixwar û heve çawa jiyan dikir? Me çi dixwar? Dîse genim bû, nanê genimî bû û şîr bû, mast bû lê tî dîtirê nebû. Tiştik nebû. Bes ew tune hebî. Ewil ku me ji wan re qursik çêdikirin, me ji wan re zaroka re hêk çêdikirin. Weke niha xwarin nebû. Tiştik nebû, xwarin nebû. Lê niha elhamdulillah hemû tişt heye. Newe. Bela huzîr tunîne. Newe. Hemî tişt heye bes huzîr nîne. Huzîra însanan nîne. Erê wallah hemû tişt heye lê ev der nexweş e. Dil nexweş e erê. Nexwe hemû tişt îro heye. Xwedê nebû, Xwedê nebû carna nebûm ho bixwe jî. Carna zarok jî birçî dibûn û carna xweşî bû. Hema wilo bû dinya. Dinya wilo bana hemû tişt hemdê Xwedê min dîtiye. Emrê min 90 sala em nika bê me nediya. Me diye lê melûm em îxtiyar im ez ji bîr dikim ez nizanim bêjim. Emrê te biye not. Ewla not û eyn not û hinek jî ne. Ay ay adê qurbane we bê kurê min. Dayê navê te bi xêr? Mencê. Dayika Mencê tu çawa nî tu baş î şila? Ez baş im ez qurbana kurê xwe me ez baş im yadê dayika we hemû me wela. Tu dayika me hemîçka yî tu her hebî. Xwedê îmanê bidê we dayik ev qa kurd zarokê min in. Tu dayika me hemî kurdan e tu her hebî dayê. Ez qurbanê we me Xwedê Estağfirullah. Xwedê we bê bela ke Rabbî Xwedê bela zalima ji we veke Xwedê we Xwedê we hedayet ke. Ve çend sal e tu vî gundê hedo hewe berê çi tiyo tu berê ne holî siqet bî ne we dayê. Kurêm ez vî gundî de çêbûme ez vi gundî de zarok çêbûme ez pîr bîbûme ê tê de. Hema her vî gundê de. Wallah ez ez vê de Xwedê Teala xulqetê min kiriye û ez birim. Ev dorên he tiştên he te çandine holî û ev dorên he tirê hinor hemî te çandine on? Dinan. Tirê diro ev dor û barên he te çandî yanî dorên fîkî te çandî te çandine ev dor? Ev darik. Walla de nem çandine. Kê çandiye dorê? Zaro ev ev teyîb çandine min jî heta ser xwe bûm av dan îdî ez dest ketim ew av didin kurê min. No av heye îşila av? Walla av nîne lê ema ema kotekî ye. Kotekî hema dima. Av nîne piç carna hew carna nîne kurê. Av Xwedê. Debra Xwedê silametiyê bide te dayika me tu her hebî. A dayika we me hemû me. Dayika me ece bêje tu diçî Herzex tu çî Cizîrê tu çî Wada tu nagerê tu her dem gund dayê qeyma tu va bajarên dî nagerên carna. Hemû dela çûme Batmanê çûme Mêrdînê çûme Diyarbekirê çûme hemû dela. Tu hemî dewa te çî ji bajar hemî dewa te çî ji bajar xweş dî dayê. Xwedê me Cizîr carê xweş bû Cizîr jî ne xweş bû dî. Cizîr ele xweş e dayê. Wala ez pêla he çûmê hingî germ bû kurê min hingî germ bû hingî germ bû ez birime tixtor. Zivist zivistanê were Cizîrê me meha temîz û tebaxê tu tu germ e. Erê Quran hingî Cizîr germ e kurê. Ne weye. Erê wellehî Cizîr. Şîyo bî bezê dayika xwe bê çilê zivistanê bîne Cizîrê bigerîne baş e. Baş e baş. Em ê biçî Birca Belek, Mem û Zînê, Mele Ehmedê Cizîrî, Medresa Sor, em ê hemî derew bigerê. Bila dayê. Erê qurbana we me Xwedê we bo bela kê, Xwedê bo re bê û Xwedê bistirênê. Birê Teyîb tu çawan î, tu baş î? Elhemdullah şikir. Bila tu her hebî. Tu ji vê gundê de ve çend sal e tu jiyan dikî tu? Xwedê ez bûme 61 sal emrê min. Bavê min çi bêjim bavê min çîfçîlik dikir ez jî eynî meslekî dikim û çi bêjim. Te çi çandî sal te çi? Xwedê îsal keda me zehf nebû. Em îsal me çêtir werz çandibûn yanî şebeş û petîx. Bexçeyê me jî hebû bexçeyê me elhemdulillah baş e îsal. Wekî dî çi bêjime birayê xwe niwala me îsal avsa me girtin. Dehlên me piçikî ber xwe ketin. Dehlên hewe hemî niwalê ne, ne? Erê bi Xwedê Ala ba niwalê ne. Vê ca hema. Dehlên te de çi û çi hene niwalê me? Xwedê dehla me de çi bêjim gûz hene, hecîr heye, tir heye, karçik hene. Mij mij hene, zeytûn hene. Erê Xwedê. Xwedê şewtelî hene. Elhamdulillah em anî hemû li baxçeyê me hene. Di donim erdê me hene wê dê. Ha di donim erdin. Wekî dî elhamdulillah. Wekî dî ma ma îsal min ji malê neanî îsal dehlişk bû ber xwe ket. Em ê malê îsal cihê malê xweştir bû. Yani dîsa fêkî baş e îsal. Elhamdulillah aa fêkî baş e. Hûn fîkê xwe holê hişk dikin an hûn tar dibê difiroşin? Em bine hezeqê difiroşin. Erê. Ne kêm car nebe em axlebet bine hezeq difiroşin ji xwe re. Hemî diçin herzek. Axleba. Bes fîkên dar team hene yanî bacan, xiyar tiştê welê zêde nîne ne weye? Na na em xiyara zehf naçênin. Na em xiyara naçênin. Wan çolê em petê xwe şebeşa çênin. Belê. Û li gund jî bexçeyê me hene bo çi bêjim ebdar çi hindar hindar aw in mêw in hejîr in tiştê wilo na. Yê dar te amane petê fîkî. Erê aynen wilo. Maşa te ereba petê xwe jî tejî kiriye holî te ji Petê xwe me jî elhamdulillah. Erê wela. Dikarim. Hevalên hêja hevalek em jî dibînî ereba petê xwe dagirtiye. Erê Quran gelekî ser çavê me kerem kin. Em ka kêrîgê bidin me em va petê xwe birênigê ka tama çawa ne ya me hem hêcet hem ticaret e ne waya. Leyla tu çawa nî tu baş î? Baş im Xuda emrê te dirêj ke hûn sax bin hûn her hebin. Tu sax bî gundê Hespistê hûn çi dikî hûn çawa jiyan dimeşê tu ji me re çendî behsa xwe û jiyana xwe bikî. Em çi dikin? Belê. Em pêz xweyî dikin em dexlê çênin. Em mesela dehlê me hene ava me qut kirin. Ez te re bêjim em dimsê çê dikin, em diçine çolê ve em dewêr xweyî dikin, em pêz xweyî dikin, em doşin hewşa dimalin. Karê gunda ye. A û em şixul dikin. Em vê jin em çin dirhê xwe jê dikin dine qezayê difiroşin. Em hecîrê xwe jê dikin bin qezayê difiroşin. Em çin hinarê xwe ji newalê tênîn wela ava me girtin hinarê me hişk bûn. A û dixla me em tê û em dixla xwe dikine cihde û kaya xwe û pezê xwe ve meşgûl in û em çi dikin em aha li wa dire weka em dimsê çê dikin û em îşa çê dikin û Maşallah tu hemî îşa dikî maşallah. A erê Xwedê ez hemû îşa dikim. Xwedê hîç çekilmîşê îşa nabim. Anî her tiştî dikim. Yê mêra jî yê jina jî. A ez dê her tiştî dikim. Xwedê ez hema bêje çima şêbînî jî ber pêz. Ez çima zozana pêşiya pêz. Ez ez weke yanî xwe weke mêrekî hesê dikim. Ez hîç çekilmîş nabim te'im ji însanan naçim. Zaten ser gotinê dayikên wê te got ke jin jin e ma çi şêr e çi mêr e. Eynî wilo jin jin e çi şêr e çi mêr e çi eynî wilo. Erê bi Xwedê. Ez wilo ez mesela ez ê bêjim ez yeka dayikek im zaroka re zarok im mezina re mezin im piçûka re piçûk im ez hîç çekilmîş nam havê xort im ez bêya jî xort im. A wilo gerek miho fihêt neke heke ya însanekî jin bê fihêt nake. Bêje ez jî însanek im ez jî mesela dawa heqê xwe dikim ez jî dawa çîka xwe dikim. Ma her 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 wextî her wextî jinê bindest bê. Mu her xwe azad bibîne. Kole bê. Bila xwe jin xwe azad ke. A her wextî em ne bindest in. Em em jî em jî ber xwe bidin. Em jî em jin diçê hewşan malê pêz doşê êm çê dike dewêr dibê firaqan dişûyê şîvê çê dike zaroka bi cih dike zaroka xwe dike. Bila mêr jî tiştekî baş bike. A em em hemû tiştî dikin û ez çê dibêjim aha ew in şixulê gunda ev e. Tu her hebî em spasiya te dikî tu binî xêr û xweşî de û xatirê te. Hûn jî min xêr û xweşiyê de û hûn her hebin û her serkevin û serketin ji we re û serketin û serketin. Belê temaşevanên hêja em dîsa li bajarê Şirnex Li Botanê, Gêdayê Hezexa Rengîn, Pîşbeyê Çiyayê Gabarê em gundê Hespistê ne. Gundê Hespistê jî çend nêrînên gotin û dayikî û xwişk û birayên xwe me bisînîn. Em ni birayê xwe Mamê Hecî ne û çendî pirs em ê jî bikî. Bira navê te bi xêr, tu xwe bidî naskirin. Navê min Sebrî ye. Sebrî Şan. Birayê Sebrî ev çend sal e tu gundê Hespistê de jiyan dikî? Yanî ev 90 ez heştî kêm yek sal e di gund de me. 79 sal e. 79 sal. Belê Xwedê emrê dî dirêjtir bide te. Xwedê hafid yanî gora kîmlika wilo yanî. Pîşiya niho 60 sala. Belê. 50 sala jiyana hewe gundê Hespistê. Ser çi bî tu ji me re behsa hingê bikî. Xwedê beriya hingî yanî însan nizinatî hebû. Ne halo çikî bû. Wextekî hingî wextekî xweş bû ha ne wek hingî ya. Erê feqîrî bû, gelekî feqîrî bû, tiştek nebû, lê rehma bû. Belê. Rehma bû, rehma, rehma niha kêm e. Jiyan hewe ser çi bî, hewe çi diçanda, çi dixwara? Axlebê me me birîc tand. Birinc bû, me sewalê me hebû, birincê me hebû, gundê me gundekî xweş bû, ava me hebû. Yanî îdara vî cihê me hemû ser hespistê bû. Îdara vî cihê me hemû ser hespistê bû wextekî bû. Yanî di wextekî de me ji vê dê çîta vê nalê di bin binxetê difirotin. Maşallah. Erê wallah simlê xwe xwedê û kîla kaya dikin pişta xwe dikin wallahî di bin binxetê difirotin dene bi dexil zarokê xwe re tayîne mal. Ev çîqên dibiya çîq. Sala 1992 textên Cizîra Botan hingê holî bînayê tune bê hemî kesê ser textê xwe çîq vedigirtin. Dibirne Mûsil. Ha ji vê dê ser çîtkê dibirne Mûsil ser ya bû cade nebûn. Belê mam. Yani teke tu xusûsî gelek ji Diyarbekir do sê çar pênc dene re xevdû çûne çûne Mûsil. Jiyana ser çîqa bi hingî av hebî filan. Av zehf bû û çik zehf bû tek ev tekel jî nebû hingî got derf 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 çê dikirin. Belê mam. Me derfê erê walla. Niho jiyana hewe ser çi caya tu çi. Jiyana me jî bi Xwedê yan jiyana me ma me jî bi çi jiyana me tu nibînî jiyana me Baş e. Îdare ez. Me berê wanî bîra te me tu qehrandî sankî. Na na ba babo ne kengî tu qehrî no babo na. Tu saxbî. Na na saxbî na qehrî me çima tu qehrî me zanim ku me me gelek nexweşî dîtiye û me piştî nexweşiyê me xweşî dî û hê dewam e. Me jê ne li wê dê hatin ku çil ava me girtin. Camêra gilê me girt ava me girtin em niha Xwedê niha darkê me hişk bûne bê av in Av ava me ser me girtin û av nedane me. Belê dil din. Wala avin hal boşê çi. Da her mecin avul boşê çi nadê me. De xudin nehil erdê tu her hebî spasiya te dikî tu bînî xêrê xweş. Her her guhar av niha ne çi wala ev zilamê neweş ew heq av niha çi nadine me. Belê tu sox bî tu bînî xêrê xweşî da xwe. Xwedê ji te re oxir bê ser çavê min gelek. Sox bî oxir bê ser çavê. Dayê navê te bi xêr. Sêvî. Dayika Sîvê tu çawan î? Tu baş î? Çavê we sax bê wela ez ez baş im û ne baş im. Îca ya baş tu ji me re bêjî ewilê ya xweş bîje ya nexweş pişt re bîje ne baş e? Ewilî em baş bûn elhemdullah. Zarokê me hebûn hûr bûn. Ez çûne dara pişta xwe me ji niwalê tanîn. Me ji veqa kaşa pişta xwe der anîna. Navên wa kaşên hespistê tê bikarî bîjî ji me yên vê de koçber bî çûyîn Ewropa bê bîra wa. Xwedê vê de Ewropa. Yên ji vê de çûyîn navên navên va derên heye dor û gund navên va der hûn çû kî de he piştiyê dara taniya navê wa de tu bîjî. Em çûne Çirrika em çûne Berhamara em çûne Dûvê bor em çûne kaniya masiya me ji wext qedere dara nîna. Me pişta xwe birincê hespistê kişandiye aniya. Em çûne aşê qoyê me zad dibin me dihêrt me pişta xwe tanî. Me me ev qehîşê teba rizîlî me gelek dîtiya. Û zarok hûr bûn û rizîlî bû lê wela niha tiştekî wilo nema lê em çûn. Emir xilas. Erê Xwedê emir xilas aha bi kopêlî dê ez bi rê ve çîm û ez nikarîm û. Tu pê kopal nikare ve biçî. Maşallah kopalê te jî ne kopal e ne çete le bela giya Xwedê ev destê te de. Ev çi gewlê ev çawa. Kopalê min. Ne çetel e ne kopal e ne. Min got zê me hezexê îro min got hinekî weke tê bêjin bê me ne ne tu kopale te aniya. Min dîsa nebirî. Vaje kopalê holî enteresan û cida û xerîb ez nigo destê dayika xwe de dibînim. Dayika Sîvê gundê Hespistê. Erê qurbana te me erê wela. Ev çê ji te re çêkir holî? Xwedê ji walê ji min re zarok ne anî. A. Yanî pîvî tu jiyan nakî le pîvî bigerî. Nikarim divê ev wî bi rê ve herim. Erê. De bila Xwedê silametî bide Xwedê te ji qedema neke dayê. Me dê bavê te Xwedê ji we razî bê. Xwedê me gelek tav dîtiye elhemdulillah zarokê me Sax in hê û baş in elhemdulillah û çûne Ewropa ji xwe re û ha wê mayî li mal û gelek rezîlî jî me dîtiye û elhemdulillah niha xweşî jî. Kî ji dewletan Ewropa de jiyan dikin? Çûne kî dewletê? Almanya. Almanya. A. De bila Xwedê silametiyê bide. Xwedê ji te razî bê ser çavê min rehmet dê bavê wan. Bêxe nasîb çi miletê me yên çûn wek xerîbiyên bajarên metropolê Tirko yên Ewropa bibin nasîb bên memleketên warên bab û kalên xwe. Amîn amîn. Xweşî û bi rehmet û û û. Ev çend sal e te nedîtîn? Xwedê çin û tên. Ez jî sê cara çûme û. Tu çûyî Almanya? A. Vêca wê de xweş e an vê de xweş e? Wallah ev der xweştir e. Ne waya? Erê bi Xwedê. Ji wan re xweştir e, ji me re ev der xweştir e. Bora bike ji wan re jî vê de xweştir e. Xwedê têne vê de nasekinin çin. Qîna tawa li vir nayê êdî. Na bi Xwedê. Lê bi Xwedê em kêlîke va de nedine deh salê wa de. Em dengê Botan îro jî gundê Hespistê girêdayê Herzex bajarê Şirnexa Rengîn em bernama xwe didomînin bawer im dilê hewe hemî temaşevanên hêja be. Bira navê te bi xêr tu xwe bidî naskirin. Navê min Hisên. Bira Hisên tu çawan î tu baş î? Tu sax bê Xwedê ji te razî bê. Bira Hisên tu vî gundê de jiyana te ser çi ye? Tu çi karê dikî? Tu ji me re çendî behsa gund û behsa jiyana xwe bikî em gelek keyfxweş î kerem ke. Jiyana ma bi zarokîtî em çûne îlkoxlê me îlkoxl xwend û ji hingî pê de em bûne şivan. Em bûne şivan şeş heft salan bûne şivan jî. Tu şivanê paza bî, yê miha bî, yê bizno bî, yê çi jî bî? Tevlî hev bû. Gêra gavana bî. Gêra gavana bî. Hemî nêv hev de bî ne? Erê tevlî hev bû. Û jê pê de jî ma pas firot em bi ziraetê ve mijûl dibin weke normal însanekî gundî jiyana me wilo derbas dibe. Hûn ziraetê çi û çi diçînin? Mesela gundê Hespistê de em pêtir çi tişt bê çandin spehiyê çêbiyanê? Berê me birinc diçand. Berê me li niwalê me birinc çand me dev ji birinc berda bara zehf ketiyê. Niha pirayî em genim diçênin, ce diçênin, nîska diçênin, noka diçênin. Ev qas e. Yanî bereketa wê baya heye yanî. Baş e, elhemdullah baş e, baş e, baş e, baş e. Îsal te çi çandibî te xwe? Îsal min genim çandibû, min ce çandibû, min nîsk çandibû. Belê. Nîsk baran kêm bû, ber negirt. Me ka firot misrefa me derê xist. Nîsko ji xwe giran bûye ne? Belê belê. Û ce û genim baş bûn elhemdullah têra me jê hat. Bawer ke mo jiyana gunda de mo gelimê xwe, nîskê xwe, nûkê xwe jî biçînim wê jiyan bike. Çar pazê mo jî heve temam e ne weye? Belê belê belê. Jiyana bajara xweştir e. Gelekî jî xweştir e. Ha duh çûma Hezex lê de bêhna min teng bû zû hatime mal. Erê. Rast e. Tu weydî tu çi karê xwe dikî yanî karê te xwe ser çi ye îşê te yanî tu çi îşê dikî ji xeynî zîreetê yanî ji xeynî çandinê? Baş xwe tu îşî dî nakim wala. Dehleke min walê jî ez ji heftiyê carekê diçim av didim. Dehlo niwalê te çi çandiye mesela çi fîkiyê te hene? Mêw in, gûz in, hejîr in, hinar in, xurma bacan in, ema tu bê çi heye? Erê karçik in. Xwedê hestî em kengê biçe de seyrangê bikir. Kengê were tu serbestî. Erê wela. Yani tu mêvana qebûl dikî. Ez mêvana qebûl dikim, ez ê kehrekî we jî hênim û kengê werin hûn ser çavê min werin. Wela dîtina milet me şerjîkirina kara çêtir dibe em xwe spasî hewe dikî hûn her hebî birayê min. Min sax bûn Xwedê ji we razî bê. Rastî gava dî xwişka sêvê me kupoliyê wê destê wê de dît. Ez hate destê te dijî eynî eceba gundê hespistê ma kupolê we çetirê we hemî eynî ne. Min ji destê te de welê rast gele min dît. Nêm bûye Mûsa bû. Erê. Temaşevanên hêja bawer ke kupolê hûlî enteresan ez nigo vê de veyên di duê min dîtiye. Tu her hebî spasî destê birayê min. Hûn ser çavê me hatin ji wê dê heta vê dê dengê Botanê. Em gelekî em jî ji we memnûn in. Hûn sax bin hûn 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 çanda me û hal dine nasîn zaf baş e. Hûn ser çava hatin. Tu xwe berdî be Qesra Elûdîn û be Şartê tu masiya digirî Belê belê ez diçime wê dê. Masiya mezin hene wê dê? Belê belê masiya mezin jî hene. Tu xwe digirî hûn? A ez digirim.